May Bakur. Mansur Meçîn civaknas û helbestvan e. Di sala 1977 an de li gundê Weyskana Jorîn ya ser bi navçeya Farqîna Diyarbekirê ji dayik bûye. Wekî gelek Kurdan, wê jî di nava zor û zehmetiyên giran de perwerde dîtiye. Li yek ji baştirîn zanîngeha Tirkiyeyê ango Zanîngeha Teknîkî ya Rojhilata Navîn ODTUyê mafê xwendinê bi dest xistiye. Kurdî, Tirkî, Îngilîzî, Erebî û Farisî dizane. Ji 15 saliya xwe ve helbestan dinivîse. Mansur Meçîn dibêje her helbestekê çîrokekê wê heye û ew jî li ser jiyan, xizanî, siruşt, jiyana gundewaran û av û çeman helbestan dinivîse. Kî bê hêvî be di devê girdanê çîr e. Serî ne li ser kevir be xewnên xweş dibîne. Kulîlka bê dirî be tenê hilmê dertîne. Ez ê avê bidim te tu şerê xwe derxîne. Tu sor û geş bibe bîhna xweş bişîne. Ji te dipirsim gula min tu ji min re bêje. Qedera min di destê kê de ye? Wextê helbestkî tê nivîsandin hîkaye wî heye. Hîkaye wî çawa ewlî tu dikevî hîsiyatkî, tu wê hîsiyatê li serê xwe de digerînî. Wexta tu digerînî li gora wî tu li ser zimanê xwe difikirî, tu wê tiştê ku di serê te de digere tu çawa dîzayn bikî. Tê bi çi ahengê bînî gel hev, tê çi bi çi awayî tê binivîsî wexta te nivîsand deng û mehne ahenga wî heye tune. Tu çend cara diceribînî, dixweyînî, tu li xwe guhdarî dikî. Eger temam be tu wê gavê dest pê dikî dewam dikî. Zimanê kurdî ji vî awayî de ahenga deng û û kelîme û hesabê wezinê li gora zimanê nêkayê herî rehettir e. Mansur Meçîn ji beriya 15 salan tûşî nexweşiya Parkinsonê bûye, lê dest ji nivîsandina helbestan û lêkolînên derbarê civakê de bernedaye. Meçîn derbarê koçberî û jiyana Kurdan ya li bajarên Tirkiyeyê bi zimanê Îngilîzî pirtûkek nivîsandiye. Meçîn dibêje ji bo parastina çand û ziman heger dewlet berpirsyariya xwe bi cih neyne jî divê civak xwe bi rêxistin bike û ziman û çanda xwe biparêze. Li gorî Meçîn bi helbestan mirov dizane ku zimanê Kurdî çiqas dewlemend e. Diriyê gulê tûjin di canê min de çûne. Sing û berê min li ber gula mane. Gula yarê xeddar e min dişewitîne. Birîndar im sor diherike xwîna min. Dixwazim gula xwe ya sor bîn bikim. Ji te dipirsim canana min tu bêje. Qelema min di destê kê de ye? Helbest heye kêfê dinivîsîne, helbest heye zewqê dinivîsîne, helbest heye derdê xwe dinivîsîne. Terîfa herî zêde kes nikare hezkirinê helbestê hezkirinê em bêjin seadetê kêfxweşiyê pir tune ne. Çima? Meriv çi dijî meriv nikare seadetê terîf bike ama meriv dikare êşa xwe terîf bike. Mansur Meçîn dibêje, wî ji ciwaniya xwe ve guhdariya helbestvanê navdarê Kurd Ehmed Arif kiriye û di bin bandora helbestên Ehmed Arif de helbest nivîsandine. Mansur Meçîn tîne zimên, bi helbestan mirov êşa xwe tarîf dike. Ji ber ku Kurdan gelek êş û azarên giran kişandine, piraniya helbestvanên Kurd jî li ser van êş û azaran nivîsandine. Mansur Meçîn niha li Diyarbekirê dijî û li ser nivîsandina helbestan û lêkolînên civakî xebatên xwe berdewam dike. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir. Dil da me gula xwe ez destgirtî me. Fikra qetandinê ji serê xwe avêtime. Endamê tunebûnê me derdest bûme. Destmala xwe di destê xwe de dihejînim. Qêrîn dikim zincîra ser dilê xwe dişkînim. Hawar dikim canana min tu bêje. Tilîliya min di devê kê de maye.